Gul bitîne şîn û şîne keske sora. Kanin ew ciwanên azadiyê. Rojin Afrinê birima vano. دم نفديك يا شهيد. Malbatê Şehîd Mihemed û tevayî şehîdê me yê Adarê bi taybet heval Mezlûm û heval Egîd di şexsî heval Mezlûm û heval Egîd de em hemû şehîdê Tevgera Azadiyê bi bîr tînin û em bejna xwe li hemberî wan re ditewînin. Gelê welat Daxê erdhejiyayî KCK hemû çalakiyê xwe ku ji ber ku erkekî erkekî însanî mirovî em ti çalakiyan nakin heke dijmin netin ser me. Lê me balê xwe dayê gelî tiştek çênebiye. Bi ser gerîla da. Dîsa êriş li ser Şengalê. Dîsa êriş li ser Rojava. Lê dijmin tiştek her hal ji bîr kiriye. Va gelê gelê Rêber Apo çû dijmin sûd xweriye. Vî gelê jî soz daye derveyî azadiyê. Ê ti carî koletê û bindestiyê ser xwe qebûl neke. Dê re dixwazin. Em dibên ev şehîdê ku îro canê xwe di vê xetê de oxir dikin, xeta şehîdê xwe nasekinê. Em li pê xeta şehîda şopdar in. Em ê xeta şehîda bişopînin heya ku em digînin daxwazê şehîdê xwe em pêk tînin tên. Yê ku di xeta azadiyê de di bin fikr û felsefa Rêberê Netewî de Rêber Apo de canê xwe oxir kirine, em ê hedefa wan, armanca wan li ser axê pêk wînin werin, em ê bigihînin avakirina civakekî demokratîk û azad. Bi hêz û îradeya ku dayik û bavên me di me de çandine, bi rihê welatparêziyê yê ku di hundirê me de heye, yê ku 5 sal in ji bo newêyan tekoşîn dikin da ku em Efrînê xwe rizgar bikin, weke zarokên şehîdan heyanî dawiyê em ê xwediyê li vê erkê xwe yên giranbiha derbikevin. Me li dijî mirinê serî hilda û me jiyaneke bê mirinî afirand. Doza ku mezin dibe û bi xwîna şehîdan tê avdan, tu mirov nikare zirarê bide.